Bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bibin mêvanê Misto Hindî ya Hemo ew jî girêdayî navçeya Amûdê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe nas bikin û em we bi hevdû re em ê derbasî cem dayikê xwe bibin, niha jî kerem kin me re derbas bin. Yadê merheba. Ehle û sehla. Çawa yî? Sax Xwedê emrê te bê. Sax be yadê. Siheta te çawa ye? Tu baş î? Elhemdulillah baş. Xwedê bike yadê. Wilo bijî baş. Elhemdulillah. Elhemdulillah ji Xwedê re. Şikir ji Xwedê re. Yadê him em karin navê te nas kim? A Kesûma. Ser çavê min yadê Kesûma. Sax be. Yadê Kesûma ji xwe em jî kêfxweş bûn. Em li hevdû re civiyan û me tu jî nas kirî. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin. Yadê Kelsûma ji ku ye? Ji kîjan eşîrê ye? Ji Badînayî bilêçkî min ji Badîna me. Belê. Eh. Û kar jî em ê îca kar bêj. De bêj. Îca min hevîr kirî, min nan lê xistî, min pûş daye he, min bênder çêkirinî, me ka hûr kirî, me kişandî loda, me lod seyandinê û min komek zarok jî elhemdulillah şikir xwedî kirinê. Ewilî me bi desta çek dişiştin, me gelek zehmetî dîtê û me kulek dotên, me çêlek dotên, me her kar kirî. Û min ser pişta xaniya bi kefika seyandî, binê xaniya bi kefika seyandî. A gund kefikê ez bû. Kefikê çi ye yadê? Kefik herî me bi xanî seyand. E me herî seyand. E min lo diseyandî, min giş diseyand, min kar giş dikir. Ceyê ber destê min jî hebû. Alî min herî dikir, min alî we me heriya xwe timam dikir, ca bi satila dikişandin ber destê min û min herî diseyand. E wele min çêlek jî gelek dotin. Me kulek gelek dotin. Me pûş bi seriya û piştiya anî. Me hevîr dikir, me nan lê dixist. Me rojê pênc tenûr nan lê dixist. Zarokê me hûr bû ê diduwa bû. Me lê dixist. Mêvanê me hebû, dihatin. Me gelek kar dikir. Me nan çêdikirin. Me xwarin çêdikir ji mêvanan re wele bi sîtila me çêdikir. Û me da mêvanê xwe û mêvanê me dixwarin û diçûn. Me bi rê dikirin elhemdulillah şikir bi serbilendayî, bi başî, bi xweşî. Û karê me pir bû. Ji ewil de di vî gundî de bûm, ji ewil di va tê pîr jî bûm. Xwedê emê te dirêj ke ya. Ez bûm, eva laya apê min bû û birakî min bû. Îca birê min û laya apê min dan hevdû berdêlî. Îca me hevdû kir û îca zarokê me çêbû îca em berê male bûn û mala birê min. Îca vê taliyê em ji hev ve qetiya. Ew bûn li halê xwe, em bûn li halê xwe. Û em zarokê xwe xwedî dikin û îşela heta niha bi kêf û xweşî û ez û hewya xwe jî di hundir de bûn. Xelkê nizanim ne em hewiyê hev in ne em xwehê hev in. Xelkê bi serê me her du asûn dixwar wele. Digo karê we xwehê û tu bi me re dibê qey hûn xwehê hevdû. Me yanî şer nedikir, me tiştek nedikir, zarokê me hebû, rokê me şer nekir. Eh. Xwedê. Ya dê ji xwe te got bavê zarokê te Kur'amê te ye. Eh. Tu jî hatî heyrandin heta tu çûyî ser hewlê? Na wele ez nehatim heyrandin. Birê min ji xwe li jinkê digerga. Rabû birê min got deva qîza apê min hey û layê apê min jî hey. Rabû ez dam layê apê xwe û qîza xwe xwe wî jî anî ji xwe re. Berdêlî kir. Erê berdêlî. Xwedê ê wan ew her du çûn rehmetê. Rehma Xwedê li wan. Miriyê te jî. Ê me va em sax in elhemdulillah. Xwedê emrê we hê dirêjtir bike înşallah. Sax be Xwedê îmanê bi te Xwedê ji te razî. Ey te got em derketin, wexta hûn derketin. Em gava derketin. Çî we hebû, çî we nebû? Wele wexda em derketin ê milkê me heyî, hezar dolim erdê me bû, çar bîrê me bû, herkê ji me du bîr ket, herkê hesed dolim erd ji me ket. Uca me pembo çêkir û me genim çêkir û pîvaza çêdikirin, kixsa çêdikin, me baxçe berê çêdikirin, me giş dikir wele. Aneka îca va zarokê me ji xwe re petata çêdikin. Petat danînin cayê petatê xwe biçinin wê ca di dewsê deynin. A karê me ev e. Xwedê îca ana em gava ciwan bû me kar dikir. Em ana mezin bûn em nexweş ketin em nema karin bikin. Înca keçikê me hebû berê keçikê me dikirin. Keçikê me jî çûn elhemdulillah îca bûkê me çêbû. Îca bûkê me ji xwe re dikin welleh. Ana Yani kar eynî ew kar e wele kar Kar ew kar bes hevîr nan tinegî wek berê û pûş û şalik û piştî tine ne. Karê wekî dişxwer dikin. Te werîs te werîs çi kire jê? Em werîs çê dikirin me dihûna û min piştiyê pûş radiştnê binî pûşî heya ez radûm bi zorê wele me bênderê wek gira çê dikirin. Ca gijî me davêt ber derasê. Me giş wir dikir îca me giş şelka dikişan xaniya û me dikişan loda. Me lodê xwe pûç dikir û me av dikir û îca me herî çê dikir me ser diseyand. Heta te jî ji heywanê xwe re, ji kulekê xwe re, ji çêlekê xwe re me ji giş şêr dikir. Eh Xwedê ev kar giş me dikir. Lê yadê te got me hemî tişt seyand jî û me piştî jî bi tena xwe ew werîsê wa. Werîs. Tu dibêjin her tişt nemane. Werîsê me belê belê werîs heye. Wehlandiye. Werîs ew werîsê pûş nemayî bes min werîs nî di çêkirin. Te yekî di Ji bona gi me birgol pê dikişan ser xênî. Va heya nuha hey werîsê me. Me çengela vê tê pê birgol dikişînin ser xaniya radixin em. Yanî heta niha jî birgul hê û dikelêne ji malê. Em heta niha birgul dikin. Îsal tê bikelêne înşellah. Ê wele niza îsal birgul pir in. Em her sal Me berê çar çewal dikelan. Çar çewal. Î ji vir wa di me çel teneke dikelan. Wele îsal me 20 teneke kelan dî wa bi rolê me pir belkî em dê îsal nekelin. Yani îsal nekelin. Eh. Te jî rehetiya xwe dîtiye. Erê. Ne her mere dirim mere jî xwe mirtah dike. Em nema kar wek berê bikin bazin viyalî wiya. Berê me baz dida sibê zû em radibû. Me bi şev hevîrê xwe dikir. Sibê zû ke berî me li mêj dikir û me berî da tenûrê. Me çû nan lê dixist. Em jinan dihatin me îca xwarin zarokê xwe çêkin çûn medresê. Berî zarok her medresê divê me nanê xwe xelas kir. Eh. Wela zarokê me dixwarin û çûn medresê me ew bi rê Destê we sax bê. Ya dê ji xwe ev gund jî yanî ne zêde mezin e ne zêde biçûçik e jî. Berê Em karibin nas kin çend eşîrê berê di mal bû, berê di mal bû. Mala me bû, mala birê min bû. Îca elhemdulillah ev ev xaniyê çêbûn ê zarokê me. Ê zaroka. A ê zarokê. Yani di malbatin hemî jî zarokê me. Malbatek. Belê. Malbatek ne. Malbatek û hemî zarokê me ne xaniyê zarokê me. Hemî jî yek eşîr in. Giş Bûkê we û anîn jî ew jî. Wele bûkê me jî giş ne xerîb in. Yek di du xerîb in ê di giş ê me ne. Zarwê qîzê birê min in û qîzê me yê zarwê birê min in. Ev in du pîrek baqên sê pîrek ji me xerîb û ê xerîb tune di nav me. Xwedê Teala ittifaqa we hemiya îşê we ser rast ke ittifaqa we hemiya bike heta niha ittifaqa wan yek e û ittifaqa wan baş e. Yanî Her her alî tifaqa zarokê me baş. Elhemdulillah. Elhemdulillah. Erê wallah. Ya dê ji xwe navê gund jî Mistohindiye Hemo ye. Heme navê gund jî em nas dikin çima ev nav lê hatiye kirin yani. Ê nizadê digo yek ji hindê bû jêr digo hindî û yek jî digo misto. Û ca gihan vê derê navê wan vê de bû Mistohindî. Ev jî wilo ev nav lê. Mistohindiya Hemo. A Mistohindiya Hemê Evdê. Hemê Evdê. A Hemê Evdê. Hemo jî bavê min e. A. Zikrê wayê xêrê bê. Ez sax be. Erê welleh ev em evanan hew kesek name xerîb tune ye. Hîna giş birê hev û bavê hev in û hew. Ê xerîb name tune. Belê ya dê ji xwe 50 salê te jî tu bûwe bûk. Erê belkî zêdeyê 50 salê me ez bûme bûk. Te hinekî heme behsa bûkaniya xwe jî hinekî em pirsa xwe ji te bikin heger bê bîra te. Roja bûkaniya te çawa bû? Ma roja bûkaniya min jî em berdêlî bû. Baqlê min li def û zirnê nexistin. Belê belê rokê li def û zirnê xistin dîlan çêbû. Ya û her tika bi hevdû re Em î carê em jî te dî hebkî dilê me jî me nexweş bû. Me digot em zarwê birê apê hev in em di hundirkê de mezin bûne. Dilê me gelkî nexweş bû. Em neketin dîlanê. Bes rokê ji xwe li def û zirnê xist zilama dîlan kirin. Û em jî berdêlî bi hev guhertin û em Hûn her du di gundekî de bûn? Em her du di malekê de bûn teqrîben. Û dawet yek bû? Dawet jî yek bû. Erê. Erê welleh. Ev bû. We zarokê xwe jî nedane hevdu? Belê wey ma ne baş te dibin qîzê birê min jî cem zarokê me ne. Jî dane hevdu wê berdê. Sê qîzê birê min bûka hewya min e. Sê heb çar heb nizar siyene çar e. Bûkê hewya min e. Erê xwedê. Û me ê xwe da xerîba hinek, keçikê xwe me da xerîba hinek gelek. Ya dê Deh qîz bûn. Ya dê xwedê emrê ya dirêj. Rihela we çi bû? Ya dê ke behsa rihela xwe jî. Rihela me. Ya dê bedlek di bedil çek bû. Ema rihel ji me re nekirîn di bedil çek bû û çentak bû wê çaxê. Û her kê ji me re dihin gulîs kirî cote guhar û godeher. Godeher. Sacayî ser xêrê bê. Sax bi Xwedê bê. Ya dêm kêf xweş bûm rastî. Sax bi inşallah Xwedê tim kêfa we razî bê rehmedî û bavê te. Bixwazê silavê xweş kîr bişiyênî ji bo yî dayîka çi dibêjî kerem kir. Silavê min li li Swêsra dilayê min li Swêsra nin silavê min ji vir heta Swêsra li wan bê û li heçî heval û hogirê wan bê. Keçikek me jî lê yî ew jî silavê me li wan bi li wan û heval û hogirê wan bê ji vir heta wê de ji Mistondê heta Swêsra. Ser sera ser çawa. Silavê me jî ji war hene. Em jî te gelek gelek spas dikin û dibêjin malî ava. Xwedê emrekî dirêj bidê te înşallah. Sax bi. Na na bera hema îca ji rûa dest bim. Na na Xwedê emrê te dirêj kê. Sipê bim û li gorê bim bes. Gelek spas ya dê. Ehle û sehle ser çava gelekî silamet. Merhaba. Ehlên. Çawa yî? Baş elhamdulillah. Çawa ne? Xwedê ji te razî bê. Rehmet dê û bavê te. Sihet çawa ye tu baş? Baş elhamdulillah tu sax be. Xwedê bi kêra bî. Hûn çilon e û rehet Xwedê ji te razî bê. Rehmet dê û bavê te. Em karin te nas bikin navê te? Navê min Şehnas. Oy ser çavê min ser serê min. Sax be. Ez ê her me cem hevala xwe jî. Ser çava. Sax be gelek spas. Merheba. Ehlî nebe. Çawa yî? Baş im sax be. Çawa ne? Xwedê ji te razî bê. Em karin te jî nas bikin. Ez Hemrîn ji Mistewendê. Oy ser çava ehle û sehle. Sax be. Em jî kêfxweş bûn. Ji xwe em îro hatin jî rihela te hate kirî û tu jî nîşan bûyî. Em jî dibêjin ser xêrê bê. Dilekî xweş înşaellah. Xwedê xêrê bi we dê, aqûba qîz û xorta tev dî be. Sax be gelek spas. Em ê car dî çin cem hevala xwe û em ê werin. Em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Ji xwe ez tê jinbira. Ji bira Hemrîn im. Ser çavê. Ez ji Gaguriyê me. Keçika Şêx Îsa. Erê wela ev 17 salî min ez vir im. Ser çavê. Erê wela. 17 sala di hundirê 17 sala de. E 17 salî min ez vir im. Karê te sereke çi bû? Xwedê karê min karê min ez giya me yê niha deş xwedinê berra da. 18 salî ez hatim vir. Emrê min ana 35 sal e. Emir dirêj be inşallah. Çend zarokê te hene? Di lawik û di keçik in xulamê te. Xwedê emrê ya dirêj kê xulamê te be. Yanî te got sifê niha min ji dibistanê qera. Tu beşişî jî dibere. Walla. Ekîd te dev jê berda. Erê walla ez ji wê berda. Em ji Hesekê bûn mala me. Kêfa min ji xwedinê nedihat. Ga guriyê jî girêdayî derbêsiyê ya. Ez ji alî Kîkan. Keçika Şêx Îsim. Oy ser çavê, ser serê me Sax be. Sax be. Ji xwe me jî bihîst yanî Hemrîn jî hate xwestin. Erê walla. Hela wê jî hate kirî. Em dixwazin ji te jî nas bikin. Te çi alîkarî pê re kir? Xwedê ez çûna ca wê demê, cayê ev heft salê çî rehmetê rehma Xwedê lê be. Em alî wê kir, kariya wê min, qiradê wê, rehelayê min kir. Erê walla. Xwedê şûna ca wê dem. Sî sax bê. Ji xwe dibêjin jin bir jî wisa dayîk e. Hem dayîk e jî hem jin bir e jî. Hem heval e jî di malê de. Erê walla hevalan bû, xwa min bû erê walla. Min zehmet bê. Secayî ser xêrê bê. Em ê şe cem Hemrîn jî û em car jî vegerine cem. Hemrîn ji xwe hevala me her tişta xuya kirin. Hem xwe kire cihê dayîkê de jî. Na walla ji ber dê û xwe Jinbir jî, heval e jî, dayik e jî û timî jî yanî yek bi dayika xwe jî yek ji bîr nake jî bes yek çav jinbira xwe jî dike yanî dayik Berê dê dê her tişt e. Tiştek şûna dê danagire bes ew ji me re dê û xwe tev dîbû. Yanî ew şûna ca min ma, şûna xwehê min ma, ez tenê bûm. Min ti kêmaniyayê nedît. Ez wek xwehekê di hindir de bûm. Kesî dengê me derneket û elhemdullah ti qisûrî ne wê kirê ne min ji alî wê dikirê yê. Ev jî cihê kêfxweşiyê ye. Deka hemrî ne hene cem zarokiya te û bi dayika te. Ji xwe dayik jî rehmet kiriye. Rehmeta Xwedê lê bê, cihê wê cinet bê înşellah. Hemrîn bi dayika xwe re zaroktiya te. Em hinekî herine cem wa roja. Ji me re bêne ser ziman. Em zarok bûn, heyata me xweş bû. Ca me, bavê me çû rehmetê, em zarok bûn, ca min xwe girt ser me, me zarok, me bi xaniya dilîst, me bi bûka dilîst û elhemdullah ca me mezin kirin, min pişta ca xwe girt. Xwe hê xwe ji xwe biçûktir dan. Min ji bo ca xwe nisîb dat ser min bes min nedikir. Heya ca min çû rehmetê ez pê re bûm jî miriyê te bijî. Diyê xelkê gişî kir bes ne wek ca min. Gelek ezab bi me re dît. Elhemdullah. Ên tu jî bûyî heval ji dayika xwe re. Ez heval bûm. Te êş xwe biçûktir jî zewicandin û tu mayî cem dayika xwe. Ez cem ca xwe bûm û anha ez bi min zehmet e hersî birê min ez anha ez bo tim difikirim ez çilo dev ji birê xwe werdim ez ji wan re wek dê bûm. Niha me behs kir jinbir jî heye. Ew jî heval e û xwişk e û dewsa dê de ye. Berê walla Hê jî destê te ji birayê te wana vê. Erê walla bira li alîkî û jinbirê min jinbirya min a hindir de wek ji mir xwe hebû ji mir dê bû ciyê sirrê min bû sirrek min heba min ji pîreka birê xwe re digot min ji xwe yê xwe re nedigot. Yanî ji mir xwe hek bû di hindir de û ji mir dê bû piştî dê. Elhemdulillah. Înşallah ew sirrê we cardî di dilê we de bêne veşartin, di navbera we de bimînin. Cardî em ji te re kêfxweş in û te jî cem dayika xwe mayî, te xwişkê xwe jî zewicandin. Û tu bûyî hevalek jî ji birayê xwe wa re, em jî dibêjin gelek gelek em kêfxweş in cihê Şêhnaziyê ye û gelekî kêfa me tê ku tu jî bûyî dergîsî û tê herê maleke nû jî tê ava bikê. Em dixwazin behsa rihela te bikin. Ji xwe rihel jî dema berê çawa bû roja îro. Tê ji temaşevana re bidê xuyakirin, xwestina te çawa bû, rihela te kirî çi bû. Yanî em dixwazin hinekî nas kin. Roja îro yanî te hazirtî çawa kir? Bi Xwedê xwestina min nişkekê de bû. Min bîra anha û çûna xwe jî nedibir. Birê min ê ji min bavê ez ji min re bav bû û ji min re bira bû. Piştî bavê min ew ji min re bira û bav tev dîbû. Ez gelekî li ser qeherîm. Gava qal kirin wî heya izin neda min nedikir û min nehişt tişkî çêkin. Şêraniya min xwazginiyê min li deyne kir hatin. Min dawet anha lexandî tişt tune ye. Bes elhemdillah. Elhemdillah. Qedr û qîmetê ku yek ji birayê xwe re dikirê jî yanî. Birê min ji min bavê nefsa birê min ê heq in. Hizkirina wan yanî hizkirina wan zêde yî ji min re û ez jî ji wan hez dikim. Birê min ji min bavê ji bi şev û ro xwehî wî dî derketan ez bi şev û ro nedixwest ez dûrî wî bikevim. Ez jê rok textorkê bûm. Ana biçûa miraciakê digot di nev min re bi ez narim û ez jî gelkî miriyayî bûm min hindir nedî. Xwedê Teala hê jî şîraniyê bike navbera we de û destê we jev qut neke înşellah. Em herin cem rihela te Hemrî. Te rihela xwe çawa wexta ji xwe te hatî xwestin next navbera we de hebû. Ji xwe min hat dibêjin di roja me ya îro de di rêxistina me jinê de berdêlî nemaye ji xwe dayika min behsa berdêlî kir. Dayikin hene dibêjin em hatine heyrandin. Yanî ev dema berê bû. Di roja me ya îro de heyrandin, next nemaye. Berdêlî jî dibêjim nemaye li gelek cihan jî hatiye rakirin. Yanî ya te çawa bû, nexta te çiqas bû yan jî tu hatî heyrandin piştî vê qa keda ku te di ber vê malê de dayî ji eşîrê ya, xerîb e, çawa yanî ev girêdan navbera te û şirîkê te yî pêşerojê de çêbû? Yanî bazara nextê çawa bû? Naskirina we jev re çawa bû? Bi Xwedê nişkekê de bû hema Xwe wî ez dîtim. Qal û behsa wî ji min re kir got însankî tenê ye û xwenda ye û ne ji dewleta Siûdiyê de ketiye û zilamkî bi tenê ye. Ne însankî feqîr jî vî wextî feqîrî jî û tunebûn û hebûn jî çika xwe distîne û elhemdulillah ti kêmaniya wî tune ye. Û yanî çilo êm tewlo ênkî li vir dest bidin ser min zarokê xalê min bûn. Ez wan wek xwe û biran hezkirina gelkî ji min hez dikirin. Ez şûna metka wan bûm gişa ji min hez dikirin xortê xalanê min li gunde ne. Elhemdulillah giş pê mebsût in. Zilamkî zane ye û miseqef e, mihamî ye. Nexta te çilo hate? Yanî wexta dibêjin têne ser cilka bavê keçikê. Yanî kes nedî jî bi xwe re tên weka irf û edetê me yî destpêka bavikê me, dayikê me. Yanî ew bazar çi bû? Te dît tên ser cilkê dirûnên dibêjin ka qelenê me barê me li me kir. Ê te çawa bû? Hatin rûniştin birê mî mezin nehat, nexweş bû. Birê mî din her di di rûniştin û xala saetê. Wan ti bazarê li we nabirin. Devê me li ber vî birê me yê mezin ew ê ser gişî bû. Ev tişt hat serî me heya qelenkirin hatî bes wan jî ti qisûrî nekirêyê. Yanî weka mirovahî ye yanî. Mirov wexta hevdu qebûl dike dibêjin pere rexkîne yanî kar kin û bibin. Ev yanî di navbera we de hate Bes ku rehelayê bikin wê razî bikin û bibin. Ez car dî herim cem hevala xwe ez ê îda êm behsa rehela te jî kim. Ji xwe hevrîn behs kir yanî wexta dibêje heyrandin, next, berdêlî yanî ev qatil jî hemrîn ji wa dûr bû bes pêşeroja wê de jî yanî weka mirovantiya îro yanî rojeveke herî xweş e wexta diçin ser cilka bavê keçikê dibêjin keçika me bibe û çi hazirtiyê jê re dikin esil ûn in. Yanî mirovantiyê qebûl dikin. Ne pere û tişta ser hevdu qete'h dikin. Heta çiqasî tu jî bi hemrîn re alîkarî ji bo vî tiştî. Yanî dibêjê ji xwe dibê hevala min e, dayika min e, cihê kul û derdê min e. Yanî şiûrê te çi bû ji bo vî tiştî? Digot ji bo birayê xwe min dawet jî çênekir. Em dixwazin ji te jî nas bikin şiûrê te çi bû ji bo vê? Şiûrê min kêfa min jî alîkî hat û te'ede jî min bû. Hevalan bû, hundir de bû. Ez wê girkî xweh bûn, hevaltî bû. Ne enî xwaz lamê min jî bû. Bes bi xwedî ez bim keçik guneh e, ew ji ser nisîbê xwe. Erê wele ez gelkî ez kêfa min hatî jî û alîkî jî te'de me jî bûyî wele. Erê ew jî mezin bû, hundir de bû, ne wek kesî bû. Ana keçikê me kî mêr kir ne wek wê bû wele. Ew gelkî te'deyê me bê wele. Erê wele. Em jî dibêjin destê te sax bê. Sax bê. Gelek spas. Tu bixwazê dawiyê de te silavê xwe ji kê dişiyênê ji bo kesê ku li me temaşe dikê ê ku îro ji xwe îsal mûsim jî pir e keçik û xor jî ser yanî çûna xwe ku herine mela xwe nû tu ji bo wê keçik û xorta çi dibêjî? Miradê kişa bike ê ku dilê wan bi qîz û xortê Û saeta xweş bi ji qenata Rojava. Gelek spas. Ji xwe tu jî rûniştî be ez ê car dî herime cem Hemrîn. Me xatirê xwe li vir jî ji te xwest em bêjin malî ava. Mîrê di nava xêr û xweşiyê de. Hemrîn ji xwe me xatirê xwe jî ji hevala xwe xwest. Hevala me jî gelek keç û xort jî ê ku îro berê wan nake li cem hevdû ne. Yanî Ew barikandin jî, em jî wa dibarikên ji dil û can, keçik û xortê ku îro berê wa li zewacê ya. Ê ku mirovantî ji xwe re hilbijartine û ev tişt dane alîkî, keç û xor jî di riya malbata re bi şîranî digihine hevdu. Em jî dibêjin her cihê ser xêrê bê. Em herin cem rihelata ka te rihel çi kirî. Em piştre mêl wan meyzênin, bes te çi kirî ji hela xwe? Bi Xwedê me. Te got te got ew ê girtine me girte ser zavê yanî li gorî xwesteka malbatê. Erê wele em çûn wî tiştê ji me re kirî got zêr li ber min giş danî got tu çi rahêjî rahêjî. Ez ez û Demîrê xwe şixûm yanî tim ji me re re ye. Min te'dene li wî kir. Min 50 gram zêr rahiştê yê. 6000 dolar ji min re kirî û heya niha jî ji min re çek kirîne. Xurfet nom danîye ser. Ser çikan mir diştexil ka çi lazim e. Çi telebiyatê te bin ez ê bimeşînim, vera zêde bin û ne kêm bin. Ti qisûrî nekiriye heya niha. Ser carî ser xêrê bê. Ji xwe car dî jî ji bo her kesê got. Sax bê, Xwedê ji te razî bû, Xwedê Sax bê, gelek spas. Her kesê got bi şîranî mirovantiyê ji xwe re dihilbijêrin, keçik û xortê xwe dine hev. Em jî temene dikin weke hemrîn, kes barê giran jî navêje ser milê zavê li gorî derfet û qewetê her kes bi hevdû re tifaqê de bê. Tifaqa herî mezin ne zêr û cil in, tifaqa herî mezin dê tifaqa ku bi hevdû re kêfxweş bin di pêşerojê de. Bi rastî jî di pêşerojê de ji her kesî re amade bin, her kesî qebûl bikin, zarokê wa jî bêne dinyayê, tecrûbê xwe jî bidine zarokê xwe, em jî cardî dibêjin ser xêrê bê û sed xêrî dijwarê xwe bikê. Xwedê xêrê bi te dê wa xwe Belqîs û xorta te bidî. Gelek spas, gelek spas malî ava ser xêrê bê Rabbî. Xwedê xêrê bi te dê. Merhaba. Serçavan Hüseyin sağ ol elhamdülillah. Çawa yî? Wey Xwedê ji te razî bê. Sihet çawa ye tu baş? Sağ ol elhamdülillah baş im. Çawa yî? Wey tu sax bê qurbanim. Dixwazin navê te nas bikim. Navê min Jiyan. Wey ser çavê me. Sağ ol. Navê te pir xweş e Jiyan. Sağ ol. Jiyan Ti keçika gundî, ti bûka gundî, tu ji me re hinekî behs bike. Na, ez bûka gund im. Ser çava. Ez ne ji vê dem, ji Çeneqçikê im. Çeneçîqê? E. Na vê gundê me Amûdê hemû jî ecêb in bi rastî. Çeneçîqê. Çeneqçikê. Ka dîsa bêj. Çeneqçîq. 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 Ez jî dibêjim Çeneçîqê. Em dê Çeneqçîk siviktir. E, ser çava. Sağ ol. Em dixwazin hê bêhtir di xwe bidê naskirin bi temaşevana. Tu ji kengî ve hatiye vê dê. Hinekî di behsa jiyana xwe bikê ji me re. Ev 13 salê min ji li vê de me. Bekalorya xelas kir ez hatim ev 13 sal ji vê de me. Ez bûka gund im. De ez bi xwe ne ji gund bi xwe me. Ez Çeneqçikê me. Yanî bekalorya te xilas kir? Bekalorya xilas kir. Tu bûyî xwedî malbat. Bekalorya ya zimanê erebî bû. Zimanê erebî. Çima te nekemiland? Yanî piştî dizewicî te sekinand? Erê wala elesan min got ez bisecilînim Hesekê tîcara iqtisad. Ez hatim vê de zilamê min got tê her û ez hatim bûm ca zaroka wilo ez nema karî biçem wan bikemiland. Xwedê ya ji te re bihêlê. Te çend zarok hene? Sê zarok in. Sê lawik in. Xulamî te in sax bin. Xwedê bin. Wekî tirê jiyana xwe piştî te hatî çawa yanî karê te te jiyana xwe çilo veqetand ji Çaneçîqê heta te hatî vê derê. Ez hatim vir. Dixwazin nêzî jiyana te bibin. Xwedê dijin tiyê min jî di berê di hundir de hebûn ez jî yanî malek mezin bû mal pişo bû xeswa min hebû dişek min di hundir de bû. Xwedê heft sal a neh sal a tev malê ma. Erê wala. Va îsal çar sal in veqetiyan. Wexta hûn bi hevdû re di nav malê de çawa we bi hevdû re jiyan kir? Dibêjin yanî sê bûk te behsa di do. Em sê bû bûn. Di do berî em hatibûn ez jî ew bi xwe sê xort bûn. Em her sê ji tev hevdû bûn. Em hatin wala heyata me xweş derbas bû. Me alî hev dikir, me çi dikir, me alî hev dikir. Xîlafê me tune bûn. Tev zarokên me jî hebûn, şevalê hebûn, biçûk bûn jî. Elhemdulillah Xwedê qedan wan em veqetiyan mala xwe ne. Belê. Mal bi xwedî be înşallah. Sax be xweş te. Piştî tu veqetiyayî tu hatî mala xwe. Yanî dibêjin dibê wexta sê malbat bi hevdû re piştî jev diveqetin. Bi rastî jî yanî yek wilo çawa jiyan dike heta yek wê malê komî ser hev dike. Te çawa ew mal yanî berfereh kir sê zarok jî te anî. Ewliyan derketin xwedê em aciz bûn jê mielimî bûn. Em elîmê bûn yan kufletekî mezin bû mal bi şo bes yanî ana veqetiyan bes yani mala xwe xweştir e. Yek mirtehtir e çilo bike çawa bike ne wek me nav hev de erê xîlafê me tune bû bes elhemdulillah xweş e yanî. Yanî her çend cara hûn mela mezin ziyaret dikin. Yanî dibêjin mela mezin nayê ji bîr kirin. Na em tim dirin û tên hema 24 saeta li wir in. Belê rast e. Belê jiyan ji xwe îsal berê me jî li meha havînî ye. Û pir germ e yanî. Rastî jî yanî germ e li her cihî jî germ e yanî. Û çaxê mûneta, çaxê. Ji vir û şûn de çaxê kelana savara qûtê malê ye yanî. Yanî te îsal nîl te çi qûtî çêkê ji malê re? Bi Xwedê em ê birxul bikelînin. Em dikelînin ji xwe me birxul dikelînin. Heywanê min hene ez penêr ji xwe re çêdikim. Darê min hene darê min tirî hene zana pela ji xwe re jê hiltînim jê hilanîn ji xwe kesitandine. Wekî din em ji xwe dolma tînin, em bacanê reş tînin, bamya tînin, em gişî ji xwe re hiltînin. Em û naxwe hiltînin a jistanî e. Hûn dikirin yan jî we tiştin ji xwe re çandine? Na, hinek li cem me hene, ê li cem me hene em çê dikin wekana pel va heywanê me hene mesela ez penêr ji xwe re hiltînim, tiştê wilo û ê din jî em ji bele tînim ji xwe re çê dikin. Yanî heywan jî hûn xwedî dikin û penîr jî jê çê dikin. E. Ji xwe li vî milê Amûdê sîrikê jî çê nakin. Yan hinek çê dikin jî. Na hûn çê nakin. Hûn çê nakin. Ji xwe te got pel jî min hilandin. Pelê xwe te çawa hilandin? Xwedê hinek jê min xistin elbê kola zeha û hinek jê min sûrafkê çêkirin elbê din evê ê fire min wana sûraf çêkirin. Bes hinek jê min zeha çêkirin bê sûraf ew wan xistin elbê kola. Û mureba û mekdûs ji xwe hê zû ji mekdûsa re? Erê. Na mekdûsî me çênekir bes em mureba çêdikin. Te mureba îsal çi mureba te çêkir? A tirî. Na hîn min çênekir bes ê çêkim. A tirî. Tê çêbikê. Çêdikin. Mureba mihemera çêdikin. Ji xwe jiyan navê te. Wexta dibêjin jiyan, jiyan vêkî xweş divê bi rastî. Heyat. Te îsal sala xwe te çawa derbas kir? Yanî pirseke bi rastî tevlî hev e jî. Bes em naxwazin te jî biwestên te bibine cih nedî jî. Jiyana te îsal di vî gundî de çawa derbas bû? Yanî dibêjin kevîn jê halo ye, kevîn jê halo ye. Bi xwe û zarokê xwe û zilamê xwe re. Jiyaneke çilo îsal te derbas kir? Xwedê ma zarok çilo derbas kir? Heyatek adî yani zarokê min çû medresê dihatin malê me û dielimandin. Heywanê min hene ziwan doşim, sikim penêr me ewil dikir mast. Heyata yewmî mirîşkê min hene. Ji xwe em liqayî di beşê salê bûn îsal. Yanî baran jî zêde dirêj bû. Zîp jî ketin. Li gelek ciha jî tiştên li ber xwe birin. Risqê qûtê malê jî bi xwe re bir, derazî pê lê da û baran jî dûvdirêj bû. Barandina baranê re jî gelek tixûb yanî sitirî çêbûn û tişt çêbûn û derasê jî gelek nerakir ji vê erdê. Yanî ji bo wî vanakê erdê we jî ekîde li gund heye. Yanî ew her du merhele çilo te derbas kirin di vê salê de? Xwedê erê erdê me hene, erdê wan heye û elhemdullah tu yanî Tu tade negiya wan. Bes ana hîn raneştine, hîn neçinîne. Erê wala de zivistan baran pir bû. Dû dirêjî hev bû. Erê wala dû dirêj bû em heywan her teebîn lo. Erê. Min jî ji xwe ji ber wilo pirs kir. Te got heywana xwe dikir. Heywan her teebîn wala baran bû, zîpik û berf çûn û hatina me heywana û êm dikir û wilo em wan teebîn. Baxişkirina wan. Ji xwe mûsim jî îsal yanî hate raştin cihna gelek şewitî. Li cihna jê jî ew firaze jî yanî bi zanebûn têne şewitandin. Û elhemdulillah em hatin tiştek li va dera jî. Na elhemdulillah hîn tişkî wilo tune înşallah çênabe bes ême hîn tedî germê me wan li dar e. Înşallah tişkî wilo çênabe înşallah em xêr û selamet rahêjin. Bê sax ji Xwedê. Ava wê gund çawa ye jiya? Walayi ava me xweş e. Ava me şêrîn e û yanî ana darê xwe ji malê re ji kişî re. Ava me baş. Wekî tirê rojana yanî dibêjin gund jî ne zêde mezin e û hemû jî malbatek e yanî. Kesekî xerîb di gundê wan tune ye. Civata wê di gund de digerê weke gêncekê jiyan jî yanî temenê te jî hê zêde yanî ne mezin e. Yanî rojana dayîk ê di emrê te de li vî gundî rojana Muxtar dibêjin carna bêhna wa teng dibe, carna mûnet alî hev çê dikin, carna dirûnin qehwekê li ser qehwê civatê digerêne. Ew civatê wê di vî gundî de. Civata herî mezin li vî gundî. Ji xwe odek jî li gund heye. Yanî me xwest em civata vî gundî jî ji te nas kin. Ew civat çilo digerê? Weke berê gelo, berê wê civatê hatiye guherandin çawa? Na na wala wek berê ev gund wilo ne xeyrî yan tu dirik kuê gunda wilo tu ner mal tê dikên bûne çî bûne evana ê hevdûn e. Xwedê dirin li cem mala xalê min Şêx Mûs li wê dekê te'lîl dibin civat li cem mala Kesra li cem mala pê Mehmed yanî ev mala tiyê min wan. Xweş yan kesekî xerîb nav wan tune mirov dinê bi hevdûr te'lîl dibin civat bûne qala heyata xwe Rojê Xwe malbat tiştekî ji hev naveşêrin jî? Na na her tiştî min ji hev dibêjin tiştek nayê veşartin. Kesekî xerîb tê tune. Belê belê. Rastî jiyan em jî kêfxweş bûn. Ser çavan. Em navê te jî jiyana. Înşallah di jiyana xwe de jî timî tu bi kêfxweşî. Jiyaneke xweş pêşwazî bike. Sax be Xwedê ji te razî be. Ez jî hatine we kêf xweşî me. Spas. Em jî dixwazin yanî bêhtir jiyan silavê xwe ji kî re dişêne. Jiyan ji bo yî kesê ku di emrê te de ê ku bi navê te hesayî, ê ku bi vê civata mû te hesayî, ê li me temaşe dikin. Tu ji bo yî wa çi dibêjî jiyan? Kerem ke. Silavê xwe dişêne. Tu ji bo yî wa çi dibêjî? Tu dikê diyarî û xelat. Kerem ke. Silavê xwe ji malbata xwe gişar dişînim. Heçê ku li me guhdarî dikin ana silavê gişar dişînim. Gelek spas. Em jî dibêjin yê xêr û xweşiyê de. Sax be Xwedê ji te razî. Û rehetiyê canê te û malbata te re em hemiya re dixwazin. Em dibêjin rojê te hemî xweş û geş bin weke navê te jiyan gelek gelek spas. Sax be. Sax be gelek. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro mêvanê gundê Misto Hindî ê Hemo bûn. Me gera xwe li gund bi dawî kir, em dayikê xwe re civiyan, me bi dayikê xwe re sohbet kir, ji xwe li vî gundî bûkek jî hemrîn li ser rihela xwe ye ku ew jî herê mala xwe yî nû, em jî dibêjin ser xêrê bê û dayikê me yî dî jî behsa dîroka gund kirin, behsa êş û azarê xwe kirin. Em jî Spasiya we dikin ku hûn me re derbasî hemî mala dibin cem dayikê me. Em ê niha li vê derê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî benda me bin. Niha jî bi xatirê we.